Mijarê herî girîng ku niha mirov di rojê îro de behsê bike û bîne ser ziman ji nû de avabûyîn e. Di wek yanî em her kes dizanin ji nû de avabûyîn çawa tê jiyankirin û çawa mirov bijî ser vê mijarê û bîne ser ziman. Mijarê herî girîng ji bo nû de avabûyînê de mirov dibîne yanî pêşengtiyê ku di dîrokê de hatine kirin. Yanî gelek kesên ku ji bo pêşengtiyê Ji nû de avabînê bikim mesen wekî ku jiyanê xwe, mafê xwe û yanî heqê ku tê ye li hemberî heqê ku tê ye sikinandin ji bo ku li hemberî vê mafê berdewam bikin û zindî bikin her tim di nava esyanekê de hatî jiyankirin. Her tim derheqê vê tiştî de mafekî hatiye xwestin. Ji ber her însanekî mafê xwe ye kî di rojê îro de dema ku jiyan bike Yanî ji guhertin û veguhertinê re û bi rû bi rû bi dîrokê re bêye. Dema ku bi dîrokê re jî bêye gereke avabînê ku li ser jiyan bike bi çi rengî be bi çi şêwazî be ev pir girîng e ji ber ku di rojê îro de pêwîst e bizanibe. Ji bo ku mirov xwe ji nû de ava bike gelek tiştên hene gereke lêkolînê wê bike û lêgerîn bike. Ji ber ku yanî mirov bibêje bi hêsanî tenê wekî peyv bîne ser ziman ne rast e. Peyvêkî herî girîng e lêkolînê wê ye. Her tiştî ku mirov wek zanabîn bi ser bixîne yanî zanabînê ku bi dest dixîne pêwîst e bizanibê tiştî ku bibêje û bizanibê çawa li gorî wê tev bigere. Taybet em wek jin rengê ku di nava cîhanê de xwe çawa belav dike, çawa guhertin di xwe de ava dike û pêşketinên ku di xwe de çawa pêş dixîne ev gelekî girîng e ji bo ku mirov bikaribe hîn zêdetir meselen Vê tiştî ku tînê wisa ser ziman ji bo ku mirov hîn zêdetir zindîtir bike tabî gelek tekoşîn jî gerek e. Tekoşînê ku bike yanî ne ser esasê ku mirov bibêje hêsanî tenê wisa nêz bibe. Tekoşînekî gelekî xurt gerek e ji ber ku taybet rojê îro de sîstemê ku li hemberî me têye meşandin sîstemekî taybet di nav dewleta de ku têye meşandin ji bo ku mirov xwe ava neke gelek tişt pêş dixîne. Çi şerê taybet be çi wekî dîtirê be mirov her tim di cî xwe de bimîne û dîrokê xwe jî paş dikeve ji xwe. Ji bo ku mirov va tiştina li hemberî vê tiştina bisekine em wek jin li hemberî vê tiştî tabî em tewîz nadin. Ji ber her tim kêlê ku em tê de jiyan dikin pêşketinê ku em di xwe de ava dikin ev pêşengtiya him ji cîhanê re û him hemî gel re Yanî wekî ku mirov bibêje merhela yekemîn e. Merhela yekemîn ku dide pêş giştiya. Yanî em wek jin tenê em bibêjin tenê em pêşengtî dikin ne ne wisa ye. Di cîhanê de hemî gelek kesên ku mafê xwe xwestine û li hemberî vê wek dibêjin bo desthilatdariyê wan jî An jî mesen resmiyetê ku tê meşandin ji bo ku bikaribe ev mafê xwe hîn zêdetir bi zindîtir bike û hîn zêdetir dîrokê xwe bide jiyankirin yanî pir isyan çêbûye û gelek kesên serê hildaye li hemberî vê tiştî dibe pir însan jî fedayîtî me herî mezin qehramtiyê mezin jî kirine. Mirov tenê bibêje mesen di rojê tenê tê jiyankirin ev ji dîrokê de tê jiyankirin. Ji ber ku her li pêş hatiye girtin nehêştiye kî bi rêyekî kî yanî wek dibêjin rêyekî kî ku xwe berdewam bike yanî. Ji nû de avabûyîn de mirov dikare bêje kesayetkî xurt pêwîst e ji vê tiştî re. Kesayetkî xurt be û tekoşînekî xwe xurt bide meşandin. Ji bo ku çi were pêş wê jî yanî wek bîn astengî jiyan neke, derbas jî bike. Ev ev jî tabî yanî mirov bibêje tenê wisa mayîn yan jî tenê li ser vê fikrandin û tiştekî li hemberî vê pêş nexistin ne we ye. Yanî taybet em wek jin yanî rastî li hemberî meselan gelek êşên ku têne jiyan kirin yan jî gelek tiştên ku têne jiyan kirin li hemberî mirovahtiyê li hemî jî ji ber ku em gişkî dizanin her kesî hêviyê xwe yanî di nav însaniyetê de wisa ye her kesî hêviyê xwe dide yanî ê kêlek xwe ku ji bo ku Hîn zêdetir di nav xwe de yanî xurtbînekî yanî hêz ji hev bigirin kî xurtbînekî bidin avakirin kî û yimekî yekbînek bidin avakirin û dîrokê hîn zêdetir zindî bikin. Ev jî yanî tenê mirov bi ziman bîne ser ziman ne we ye. Yanî ev heqîqetek ku tê jiyan kirin. Ev rastiya tê jiyan kirin. Tiştekî yanî dervî rastiyê em bibêjin nîne. Hemî rastiyê ku hatine jiyan kirin em behsê wê wê tiştina jî dikine. Yanî di niha di di demên nû de di wek bên ez dixwazim vê de mînakekê jî bidim. Mesela çawa zindî Di wextê wê de dema tê hemî gula vedibin û tişt vedibin û parastinê xwe ava dikine. Însan jî wisa ye. Dema ku nû şiyar dibe, dema ku dibîne yanî dema heqsistiyê jî bibîne û dema ku bibîne ku ji dîrokê xwe gelekî dûr ketiye, yanî tu dibîne kî wek dibên êdî dest bi lêgerîna dike. Wekî ku çawa însan nû ji dayik dibe dest bi jiyankirinê dike, eynî di însanan de Ev tişta hîn jî tê li jiyan kirin. Yanî heqîqetekî ku her tu çiqas lê bigerî dawî wa nayê yanî. Ev yanî mijarê ku em taybet dema ku em behsê dikin heqîqetekî jî dawî wê nîne. Ji bo ku mirov hîn zêdetir bi vê rastiyê re jiyan bike û hîn zêdetir vê heqîqetê re bimîne pêwîst e yanî em wek jin û hemû gelê ku di nava jiyanê de jî û hemû însanê ku di nava jiyanê de jî çiqas berhemekî zehmet jî li hemberî wan were jî gerek e tu carî li hemberî vê tiştî serî netewînin. Ji ber em însan in, însanê ku jiyan jî bikine gerek e serî xwe li hemberî her tiştî netewînin. Her tim serbilindî bin. Ji nû de avabîn yanî mirov bibêje hêzê herî mezin yanî însan bi xwe ye. Ev hêzê ku di însanê de çawa pêş dikeve û ji ku derê bingehê xwe digire, min destpêkê de jî got, dema ku dîrokê nas dike, dema ku heqetê keşif dike, dema ku yanî lêgerînê xwe xurt dike, tabî ev însan xwe bi xwe êdî hêzê xwe dibîne. Yanî ev tişta bi rojane re êdî her diçe Yanî çiqa tişta keşif bike, çiqa tişta li pê bikeve û ava jî bike, însan vê hêzê di xwe de dibîne. Dema ku ev hêz ava dibe şûnva, tabî hêviyê xwe jî, baweriyê xwe jî û her tiştî ku yanî hundirê xwe de yê ku dema nehatibe keşifkirin, bi riyê yanî ev karê ku bike û lêgerînê ku bike, di wê esnayê de însan vê tiştî xwe dibîne. Hêzekî însanê veşortî heye. Di her însanekî de hêzekî veşartî heye. Lê ji ber ku hatiye bêdengkirin, hatiye sekinandin, ev hêza bi rojane re pêş neketibû. Ji bo jî her veşartî maye. Ê tabî ev di însan de ev hêzê ku dema derdixîne holê, dema ku hêvî û bawerî êdî di xwe de ava dibe. Dema ku hêz tê dîtin, êca însan di însan de bi xwe bi xwe jî hêvî ava dibe, bawerî ava dibe, êdî dibîne yan dikare pir tişta ava bike û çê jî bike û dikare pir tişta jî Yanî bi riyê dîrokê re lêgerînê wê jî bike. Ji bo wê jî dema însan va tişta dibîne êdî pêwîstî nabîne hêz ji kesekî bixwaze. Êdî ev hêzê dibe ya xwe yanî. Ji ber ku hêzê xwe nas kiriye. Taybet em wek artêş, em wek hevalê jin gişkî yanî dema ku em vê hêzê xwe dibînin û vê baweriyê û vê hêviyê di xwe de dibînin êja însan yanî bi rojane mezin jiyan dike. Dema mezin jiyan dike fikrê wî fereh dibe, hîn zêdetir berfereh nêz dibe, berfereh fikrê wî wisa ava dibe. Ji bo li hember yanî vê pêşketinê û vê hêzê xwe dîtin û aîdî xwebûyînê. Ji bo ku hê zêdetir xurtir bike û lêkolînê wê mezintir bike, her tim pêwîst e însan li ser tiştekî tenê nemîne yanî. Her tim mesela mînak li cihekê mirov bibêje mesela mînak dîrok e ne, dîrokê mirov bişopîne û mirov heqîqetê wê re jî û cewherê hundirê dîrokê de çi tê jiyan kirin her mirov li gorî wê berdewam bike ji bo ku mirov bikaribe xwe ava jî bike û derdorê xwe jî hêz bide û avabînê hîna xurtir bingeh de saxlem bike. Ji bo vê jî Serok Apo ev tişta ber me her kesî fêr kir û wek bên qasî ku Serok Apo berhem daye pêwîst e em jî wê berhemê qezenc bikin. Ji bo ku em bikaribin xwedî vê kedê derbikevin û vê kedê hîn zêdetir bi mestir bikin tiştî ku em nas dikin em derdorê xwe jî bidin naskirin ji bo ku ev hêz mezintir bibe û her kesî bibe yanî yê xwe yanî ne bi yê kesî. Dema ev tişta ava dibe Şûnva yanî ev jî heqîqetek e yanî nayê veşartin tabî di meyze dikê pêşketinê ê xurtir bê avakirin. Yanî em wek şervanê YPJ artêşê ku taybet niha ê ku em jiyan dikin yanî bi gişkî ji ber ku me va tiştina nas kir û me felsefê seroketiyê xwe tê de hîn zêdetir xurt kir. Her çiqas mirov bibêje jî Mesela em dibên çiqas jî kêm be jî hîn zêdetir em xwe tê de xurt dikin ji ber ku em bi rojane yanî bi jiyankirinê ku natê jiyankirin di felsefê rêbertî de hîn zêdetir xwe dayîn yanî xwe naskirin, gerdûnê xwe naskirin, dîrokê xwe naskirin û li hemberî hêzê êrîşên ku ser me di bilemê têne em li hemberî vê çawa bersîv bidin yanî îdî em li hemberî vê tiştî qayîgî jiyan nakin ji ber me nas kir. Me hemî tiştê ku di nava jiyanê de jî û di nava dîrokê de jî û di nava rojê me îro de çi tê jiyan kirin, ji ber hemî yanî wek bên bi çav û vê heqîqetê hatiye dîtin, em li hemberî vê hemî yanî naskirinê me çêbûye, em hîn zêdetir bi hêzê yanî hêzê heyî taybet em wek şervanên YPJ'ê hêzê ku niha me bi dest xistî yanî hêzê ku me dîtî di xwe de yanî çi êrîşên li ser me jî çêbibe û çi tiştê ku li hemberî me derbikeve jî em ji vê re amade ne û em dikarin li hemberî vê tiştî jî yanî li hemberî vê tiştî derbikevin. Ne teknolojî û ne tektîk û ne tiştekî dîtirê dikare li qarşê me êdî bisekine. Ji ber ku me va tiştina nas kiriye û hîn jî em Hîn jî em xwe xurt dikin ji bo ku hîn zêdetir jî em nas bikin. Li hemberî vê tiştî em wek şervanê YPJ'ê yanî bi îdayekî xurt jî û bi yanî hêzê ku em çê bikin jî û çareserî wê jî peyda jî bikine û li êrî hemberî hemî êrîşa jî bisekinin em vê tînin ser ziman. Çiqas êrîşên zehmet jî çêbe, çiqas yanî li ser me dextekî jî hebe em tu carî tewîz nadin kî Kesekî ev hêzê me tune jî bike û veşor bike. Ji ber ku ev heqîqeta wê her tim bê jiyankirin û berdewamkirin û em ji vê tiştî re jî her tim serî serbilind in yanî vê hêzê xwe re serbilind in û ev di nava artêşê bi gişkî de jî hîn zêdetir ev tê naskirin û tê jiyankirin û her kesî bi vê riyê jî berdewam dike.